Eger em bijim ev xelat cihê serbilindiyê ye, cihê şanaziyê ye bo min ji ber çimkî navê rojnamevanekî mezin wekû Ciwan Mîranî li ser e. Ciwan Mîranî em çi behsê bikin? Kesekî wek navê xwe pirî can û ciwan bû. Kesekî bîrkêş, hişmend, dilpak, rihsivik. Nizanim yanî ez çendî bêjim ez dibêjim ferhenga min têja têra wan gotinan nakin ku pesna kesekî wek Ciwan Mîranî bide. Tişta di vê çalakiyê de ku bala min kişandî ew bî ku Ciwan Mîranî li ser saxiya xwe her dem hêlînek bû ji bo rojnamevanên Rojavayê Kurdistanê re. Ev roj jî tevî koçberiya wî lê min dîte ku her ma ew hêlîna ku rojnamevanên Rojavayê Kurdistanê li xwe girtî tevî ku yanî herî kêm salî carekî dibe ew hêlîn lê karî her wê hêlînê bihêle ji ber çimkî her ev bî armanca wî. Armanca wî ya sereke her ev bî ku hêlînekî, ku merceiyekî ji rojnamevanên Rojavayê Kurdistanê re ava biket. Li vê dekê min divête ez spasî her kesekî bikim ku ez giham yanî dibêjim pişta min girt, rêk ji min re vekire ku ez bikeme vê qonaxê, çi malbatan bê ku niha li vê rê amade, çi hevalên min bin ku ji min re rê vekirin, çi pişta min girtin, manewiyatê min bilind kirin heta ez giham vê qonaxê. Her wiha ez hez dikim ez vê xelatê diyarî bikim bo her rojnamevanekî ku Kar kirî, xebat kirî, di ber bîr û ramanên xwe de gelek qurbanî dayîn wekû rojnamevan Ferhat Hemo, wekû rojnamevanekî ku niha li verê amade ye Ehmed Sofî ku biya qurbaniya bîr û baweriyên xwe û ez di wê baweriyê de me ku her dê berdewam bit li ser vê tiştê. Dîsa spasiya we hemiya dikem. Gelek spas. Gelek spas ji bo rojnamevan Helebça Se'dûn pîrozbahiya te dikin. Belê wekî me wan nas kiriya di hemû bûne helkeftên neteweyî niştîmanî de beşdariyê dikin.